وەکە تێزانین فەرماندەری گشتیی هێزên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî û hevseroka dayreya têkiliyên derve İlham Ehmed roja hevdeyê Hezîranê berê xwedan welatên Ewropayê piştî hevdîtinên li çend welatan doh jî êdî şandeya Rojavayê Kurdistanê an gund bijîn İlham Ehmed û Mazlûm Ebdî vegeriyan Rojavayê Kurdistanê. Li gorî agahiyan Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed pêşî çûne İtalyayê û hejdeyê Hezîranê derbasî Fransayê bûne û paşê çûne Holandayê. Hate zanîn ku Ebdî û İlham Ehmed hevdîtinên bi Wezîrê Derve yê Fransayê Jean Noel Barrot'u li Holandayê jî çend hevdîtinên dîplomatîk pêkanîne. Piştî van hevdîtinan derbasî Belçîkayê bûn. Hate zanîn ku fermanderê Qesedê Mazlûm Ebdî û hevseroka dayreya têkiliyên derve İlham Ehmed gera xwe ya li Ewropayê li Almanyayê bidawî kirine. Derbarê neveroka van hevdîtinan de tu agahî angodavxeniyên fermî jî ne hatine parvekirin.